Silav roj baş, hevanu hevîdarim herkes baş e. Îro ez ê cih bidim daxuyaniya dawî ya heyeta İmraliyê ka çi dibêje. Daxuyanî hatibû plankirin endamên heyetê derkevin pêşiya kamerayan bawekî zindî hem daxuyaniya xwe bidin hem jî bersiv bidin pirsên rojnamegeran. Lê wisa nebû di deqa dawî de guherî bi awayekî nivîskî tercih kirin daxuyaniya xwe eşkere bikin. Çima nizanim bersiv nadin pirsên rojnamegeran tenê bi vî awayê daxuyanî nivîskî ye bi destûra we ez ê jî ji we re bixwînim û bi vê wesîlê ez ê cih bidim çend nûçeyên din ku di çapemeniyê de hatine parvekirin. Doh bi şev hûnsanin me cih da me ciyekî berfireh da hevdîtina Mazlûm Abdî ya bi Mesûd Barzanî re û me hinek şîrovê jî kir çi hatibû axaftin di naverokê de çi hebû. Lê ji bo milletê Kurd mizgînî di rê de ne, tiştên pir xweş çê dibin hem li Başûrê Kurdistanê hem li Rojavayê Kurdistanê. Hevan ez dirêj nekim ez şandeya İmraliyê çi gotiye ez pêşî bixwînim ya ez jî bi we re keşif dikim ji ber ku saet 8 de ev daxuyanî ket ajansa îja ka em binerin tê de çi heye eger hûn amade bin em hema dest pê bikin û piştî vê daxuyanî em ê hêdî hêdî derbasî meseleyê din jî bibin. Ka çi dibêjin? Ka çi dibêjin bana? Şandeya İmralî ya Dem Partiyê tekildarê hevdîtina daxuyanî da got hemû hevdîtinên wan êrînî derbas bûne, pozîtîv derbas bûne. Şandeyê destnîşan kir ku piştgiriya gel ya ji bo pêvajoyê ve bibe hêmana sereke ya çareseriyê. Parlamenterên Partiya Wekevî û Demokrasî ya Gelan Dem Partiyê Pervîn Buldan Sırrı Süreyya Önder li 28 Kanûna 2024 de li zîndana ewlekariya bilind ya İmraliyê bi rêberê PKK Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanîn. Şandeya ku ji Sırrı Süreyya Önder pêkat bi tevî Pervîn Buldan û hevşaredarê bajarê mezin ê Mêrdînê Bas Ahmed Türk dike. Yani pir balkêşe ew ji hevalên Mezopotamya Ajansa Mezopotamya hêvî dikin biguherînin dibêje hevşaredarê bajarê mezin yê Mêrdînê Abdullah Öcalan. Yani dişûna Ahmed Türk de wisa gotine ne tişnabe. Piştî hevdîtinê li ser daxwaza Abdullah Öcalan bi partiyên siyasî bi siyasetmedarên girtî re hevdîtin pêkanîn. Ya hevalê me ajansê biguherînin baş dibe. Paragrafa ewl şandeya İmraliyê ya Dem Partiyê tekildarê encamên hevdîtinan bi rêya giştî re daxuyaniyek parvekir. Daxuyanî bi vî şekliyê me di 28 Kanûna 2024 de li İmraliyê bi birêz Abdullah Öcalan re hevdîtinek pêkanî. Piştî vê hevdîtina me li ser encamên vê hevdîtinê li ser daxwaza wî me bi Meclîsa Giştî ya Tirkiye partiyên siyasî hevalên xwe yên siyasetmedar ên li girtîgehê re hevdîtin pêkanîn. Di sisiyê çilê ya 2025 de me serdana Serokê Meclîsa Mezin a Tirkiye birêz Numan Kurtulmuş kir. Hevdîtina me wê demê dest pê kir. Hevdîtinên me bi serok û nûnerên Partiya Tevgera Netewperest MHP, Partiya Siberojê Gelecek Partîsî, Partiya Dad û Geşepêdanê AKP, Partiya Saadetê, Partiya Gel ya Komarî CHP, Partiya Devayê yani Dava Partîsî, Deva Partîsî û Partiya Refahê re me civînê xwe domand. Me di navbera 11 û 12 çilê ya 2025 de jî serdana hevserokên me yên berê hevalên me yên siyasetmedar yên girtî birêz Figen Yüksekdağ, birêz Selaheddîn Demirtaş, Leyla Güven, birêz Selçuk Mizrakli me wan re hevdîtin pêkanî. Ev hevdîtinên me li ser esasê diyalogê, aştiyê, li ser pêvajoya veguherandina remanan bi hevserok û destiyên me yên partiyê bi pêkhatiyên partiya me partiyên siyasî ku di tifaqê de ne rêxistinên sivîl ên ku me bi wan re ne hevdîtin da ne dest pê kirin, hevdîtinê me berdewam kirin. Ya basa faaliyetê xwe dikin yani naverokê de tiştekî nabînim yani ji bo xatirê Xwedê daxuyaniyekî wextê didin ya tiştekî agahiyekî têde hebe zelal bibêjin. Ya tiştek tune em zanin we kîjan derdora re hevdîtin pêkaniye. Tek tek hemî nava dibêjin heqeten yani. Yani
ya hatta eji bu arada dixunim. Yani hakikaten ez bu arada dixunim. Ya hatta ve dakika tiştekî tida ne diye. Bir ara tamam. Em jî rêz û hurmeta xwe biparêzin ka çi gotine. Di serî de em hurmet û spasiyê xwe pêşkêşî hemû partiyên siyasî berpirsê wan ên qedirbilind dikin. Yek ji wan ne qedirbilind e. Ez hêrs bûm ya. Daxuyanî de tiştekî tune û sırf gotinê nezaketê û li pê hev rêz dikin filan bêvan û hemî partiyên siyasî berpirsê wan ê qedirbilind ku jerê Kurdan bi dilgermî, bi dilnizmî pêşwaziya me kirin. Nêrîn pêşniyazê xwe yên hêja bi me re parve kirin. Bi zimanekî gelek avaker, xem, rexneyê xwe anî ziman. Komedî ya. Hala sereke Xwedê ez aciz bûm. Hala serekeyê Rojava Serdana me ew bû em encamên hevdîtina birêz Abdullah Öcalan ragihînin van kesan a rewşa nû ya ku derketiye holê bi hev re binirxînin bi kurtasî ev daxwaz ev îrade ji bo çareseriya mayînde ya pirsgirêka Kurd bi dawîkirina pêvajoya pevçûnê berpirsyariya dîrokî ya xurtkirina yeketiya Tirk û Kurdan berpirsyariya geşedanê radîkal yê jê neveger li Rojeta Navîn tabii em serva mijeran radibestiyan û Meclîsa Mezin a Tirkiye siyaseta demokratîk zemîna herî giringa çareseriyê ye. Hemû hevdîtinên me ji dil derbas bûn, bêhêviya erênî derbas bûn, serokên payebilind û şandeyên wan piştgiriya xwe ji bo pêvajoyê aştiyê diyar kirin. Bi vê vegirêdayî di mijarên cûrbecûr de fikar pêşniyazên wan jî çêbûn. Ev fikar û pêşniyaz jî di esasê xwe de li ser şefafiya pêvajoyê pêkanîn îcrakirina wê a di meclîsê de radiwestin. Yani ji we re bêjim yani hem Kurdiya vê daxuyaniyê kêfa min jê re nehat kîjan hevalnivîsî nizanim ama hevokî wan, mantiqa wan ya nivîsandinê ya xwe îfadekirinê ya heta niha mesela çend deqê daxivim. 10 deqe min agahiyekî ji vê daxuyaniyê negirtiye. Ya tiştê ku em dizanin ji me re dubarê kiriye tiştekî em bizanin bijî tune tenê çûne hevdîtin pêkanîn ew qas. Ka bijin çi dibêje? Heyeta me de hevdîtinan de ji bo çareserkirina fikar û berpirsiyaran daxuyanî dan nêrîna ku me ji hevdîtinan bi dest xist ew e daxwaz û îradeyeke hevpar di hemû aliyên siyasî de heye. Hemû alî dixwaze pêvajoya nakokî û alos a ku ji ber pirsgirêka Kurd çêbiye li pê xwe bihêlin. Derbaskirina vê pirsgirêkê pêşxistina yeketî û biratiya hemû pêkhatiyên etnîkî, olî û mezhebî li welatê me ji bo berjewendî û xêra her kesî ye. Ev helwesta hevpar a hemû aliyan e. Mijareke din a bi vê vegirêdayî jî ew e pêvajoyê aştî bibe sedema demokratîkbûna giştî û berfirkirina qada siyaseta demokratîk. Hevdîtinên me yên li gel serok û hevalên me yên li girtîgehan gelekî erênî derbas bûn. Hevalên me baweyekî eşkere zelal piştgiriya xwe nîşan dan. Diyar kirin ew ê di vê pêvajoyê de berpirsyariya xwe ya ji bo xurtkirina zemîna siyasî û civakî baweyekî erênî pêk bînin. Di vê serdemê de ku em li ser aştî û demokrasiyê yeketiya Tirkiye û herêmê radibestin, şêwazên cudaxwaz pêşdarazên ku dem bi dem em di medya nivîskî û dîtbarî de pêra rûbirû dimînin û qada spekulasyonê ya ku tê avakirin karê me zehmet dike. Spekulasyona herî mezin, astengê herî mezin kî derdixe pêşiya wan xebatê ve AKP. Artêşa xweşandiye ser Rojavayê Kurdistanê sibê heta êvarê sivîlan bombe dike. Yani ji wan mezintir kî xwesa provokatîf e? Heqeten. Yani kî derdixe astengî li pêşiya we? Ji nava Kurdan, ji mirovên girtî ji qada sivîl derva û her beşê sedî sed însan bûerane piştgirî didim wan mesela. Li Tirkiye jî civak nexirab e. Ha du sê hev rojnamevanên alîgirên AKP û AKP bi xwe li dij derdikevin ew qas e.
Yani em dizanin ku herkes û beşên civakî di derbarê vê pêvajoyê de xwedî hêvî û daxwazin. Di heman demê de fikar, hesasiyet û pirsyarê her kesî hene. Em divê hişmendiyê de ne. Di vê pêvajoyê wisa hesas de belavkirina axaftinên çêkirî, hewldana afirandina rojevên ku carnan sînorên exlaqî derbas dikin, germkirin û gurkirina şer pê ve ne tu tiştekî dine. Li gel hemû nêrîn û nirxandanên xwe yên baş em ê di demekî kin de serdana Birêz Abdullah Öcalan bikin ji bo ku pêvajo bi rêbazên zexm qewîm bigihêje aştiyê û çareseriyê ava bibe, em ê kedekî mezin bidin. Di avakirina aştî û çareseriyê de piştgiriya gel ya ji bo hevdîtinan wê bibe hêmana herî giring. Piştgiriya gel tam e. Ez li bendê min ku di vê daxuyaniyê de bang li hikûmetê were kirin ku êrişê xwe li ser Rojavayê Kurdistanê bide rawestandin. Beriya ku tu ji xelkê bixwazî çek dayîne divê pêşî tu dev ji terorîzmê berde. Aniha meseleyekî pir acîl heye. Bendava tişrînê dibin bombeyên dewleta Tirkiye de ye. Çeteyên xwe birêd dike ser wan însanên me, ser şervanên me, ser sivîlên me. Yani bi vî şeklî ez li bendê bûm heqeten vê sibê wextê ku min bihîst ku daxuyanî tê dayîn ez ketim heyecanê. Mi got baş e. Hatta Dem Partî mesele alaqayê bi Dem Partiyê tune heyeta İmraliyê dikarî bû xwe vekşanda ji van hevdîtinan. Yani bi vî şeklî nabe. Bi vî bêexlaqiyê a ku AKP di nav da ye bi vî şeklî pêvajoyên aştî nayên meşandin. Çawa mümkün e ya? Tu axwesa bi balafirê xwe radikî ser Rojavayê Kurdistanê bendava tişrînê sibê du sibê perçe bibe hilweşe bi sedan gundên derdora Firatê wê dibin avê de bimînin. Kî ye berpirsiyar? Çawa çê dibe? Bêexlaqiyekî axwesa mezin dibe? Tayyip Erdoğan sibê heta êvarê radibe dibêje ez ê serê we bipelixînim, ez ê qirra we bînim. Eger hûn çek bernedin ama vana jî bi çek dike. Bi êriş û bombeyan dike. Aniha li rojata navîn yekane tekane devleta ku terörê pêk dîne, şiddetê pêk dîne devleta Tirkiye ya. Ya bi van însanan re aştî maştî nabe heqeten ya. Çawa mümkün e? Ya bi vî şeklî nabe. Yani em serê xwe tewînin heta ku em serê xwe de ya mahv bûn ya serê me pozê me li erdê ket ya. Ewsa nabe kî. Heta ku xwe bitewînin. Ha hûn ê bijin destê me de çi heye? Destê me de tu tiştekî tune maftariya me heye. Em heqin. Em maftarin. Ne bese? Tên dikujin jî bila warin bikujin. Wekî din tiştekî heye yani ji kuştinê wê de bi tiştekî heye. Piştî vê saetê kîjan Kurd ji kuştinê tirse ya? Rûmet onûra me esas e. Em îro hene sibê tune ne qet nexeme. Ama ev millet divê serpiya bimîne. Li vê dunyayê dibe ev millet bibe xwedîpergal. Ev millet ji her cure azadiyê divê tema xwe bigire. Meseleyên siyasî xweserî dibe, otonomî dibe, federasyon dibe, serxwebûn dibe. Ev meseleyên siyasî ne negirîngin. Ama çi dibe bila bibe netewa Kurd, milletê Kurd wekî hemî netewên din ên li rojata navîn bibin xwedî aynî mafî. Ew qas. Ne kêm ne zêde. Em nabêjin milletê Kurd ser her kesî ra ye. Ez nabêjim ez neteweperestim, neteweperestî û neten tiştekî na. Neteweperestî nakim. Hez jî nakim, ne neteweperestim jî. Ama heqê milletê Kurd heye bi qasî hemî milletê din ên rojata navîn bijî bibe xwedî azadî û mafê xelkê çi ê me jî wisa be. Ama ev heyeta Dem Partî ji were rast bêjim ji naveroka daxuyaniya wan re kêfa min nehat. Yani min wexta we jî girt ama têda ne agahî heye ne tiştekî heye. Tenê dibe em çûne filan derê me wisa kiriye wisa kiriye xwedî li zimanê xwe derkevin pêşî li me negirin. Pêşî li me negirin. Nebin asteng. Ya kesî pêşî li we negirtiye. Kes nebî asteng hevan no. Yani ez jî ji heyeta İmraliyê re serkeftinê dixwazim ama rêbaza ku ew di nav da ne ji rastî re çavê xwe digirin. Min dixwast hevokek du hevok di derbarê Rojavayê Kurdistanê de têde hebin. Şarê ku dewleta Tirkiye îro dimeşîne li hember Kurdan têde hebin. Min dixwast têde were gotin ku em hêjî li bendê ne hêviya me heye
20,000 insanên me li zindanan serbest werin berdaniye. Tune qal nakin, tiştek tune. Nabêjin me behsa filan mijarê kiriye. Baş ez behs nekim ama ez ji we re bêjim hevano em derbasî mijarekî nibibin, mijarên din, tonkî mijarê din hene ez behs bikim. Li Başûrê Kurdistanê pêşketinê pir giring çêdibin. Di demên pêş me de li bendê bin. Pergala li Iraqê komple serûbin dibe. Tiştên nû çêdibin. Ez zêde eşkere nakim, li bendê bin. Yani çi ye? Li Rojavayê Kurdistanê sîstemekî federatif tê. Li Başûrê Kurdistanê asteyekî hê bilindtir. Ber bi azadiyê ve çêdibe. Kurd Yeketiya Kurdan çêdibe. Li Başûrê Kurdistanê bila çavê we li ser be. Fermandarê Amerîkî General Kurilla li Sûriyê bû, derbasî Rojavayê Kurdistanê bû, bi fermandarên Qesedê re hevdîtin pêk anî. Balkêşe ku ev hevdîtin rastî piştî serdana Mazlûm Kobanî ya Hewlêrê hat. Yani piştî ku Mazlûm Kobanî ji Hewlêrê vegeriya Rojavayê Kurdistanê, wê demê çû bi fermandarê Amerîkî Kurîla re hevdîtin pêk anî. Hevalo bi destûra we ez wisa li hin tişta binêrim, paşê jî ez xatir ji we bixwazim. Yani tiştek ku me dixwest em ser neketin. Baş e. Niha ez li vê jî binêrim. Yani ji di Reutersê de nûçiyek derketiye dibêje yani qaşû berpirsekî Partiya Karkerên Kurdistanê ji Reutersê re gotiye di derbarê vekişîna ji Sûriyê. Berpirsiyarekî Partiya Karkerên Kurdistanê ji Reutersê re ragihandiye eger îdareya Baku Rojhilatê Sûriyê di destê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de bimîne, ew amade ne şervanê xwe vekişînin. Biborin. Serê siva jî wisa ye. Ez vê nûçeyê ji we re bixwînim ne? Hûn dibêjin giring e. İnisiyatîfek ku bi rêvebirina Baku Rojhilatê Sûriyê bixe destê Qesedê yan jî eger seroketiya hevbeş hebe, ev bibe sedem ku em hêzên xwe ji herêmê vekişînin, dibêje berpirsekî PKK. Ev berpirs li Qandîlê ye, da zanîn eger hêzên wan ji Sûriyê vekişin, ew ê ji dûr ve çavderiya rewşê bikin, eger pêwîst bike ew ê li dijî hêzên Tirkî helwestê nîşan bidin. Li gorî wî berpirsyarî, Paşaroja Sûriyê wê piştî bîstê vê mehê were diyar kirin ku Donald Trump dest bi wezîfeya xwe dike. Tirkiye bi salan e êrişa ser Rojavayê Kurdistanê dike, demên dawî hebûna şervanên biyanî dike hincet, duh jî li bendava Tişinê di êrişekî Tirkiyeyê 6 sivîlan jiyana xwe ji dest da. Tirkiye dixwaze yekîneyên parastina gel YPG li wê derê nemîne, PKK'yên sereke ya Qesedê ev YPG. Dewlet ji destê dewleta Tirkî were Qesedê jî nemîne, tu tiştekî nemîne, ne tenê YPG. Ev bi vî şeklî ev nûçeyek balkêş bû. Yani Partiya Karkerên Kurdistanê gotiye fermandarê wî, gotiye eger herem komple dibin kontrola Qesedê de bimîne, înisiyatîfekî ava bibe, wê demê em amade ne vekişin, problem namîne. We got erê hevanda. Wezîrê tamam. Ka wezîrekî Brîtanî jî çi gotiye? Ew ê piştgiriya xwe bidomînin ji bo çi?
Hem ji bo Pêşmerge hem ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ka em binêrin kîjan wezîr e? Na. Tamam. Dibêje ez bawer dikim Serokê Dîwara Serokatiyê Herêma Kurdistanê li gel Wezîrê nû yê Hêzên Çekdar yên Brîtanyayê civiyaye, yani wî daye zanîn ku Wezîrê Brîtanî jê re gotiye em ê di şerê li dijî terorê de hevalbendiya xwe heva bidomînin li gel Pêşmerge. Ew e yani. Hem Qesedê hem Pêşmerge hevalbendê wan e di tekoşîna li dijî Daişê de. Tabii hêviya me ew e welatên Ewropayê, İngîltere, Amerîka piştgiriya xwe ya ji bo milletê Kurd dervey Daişê bidomînin. Ka ez li ajansa Anhayê binêrim çi hêçîtine ew bendava tişinê mihîm bû. Yani fermandarê Centcomê min ji we re bas kir ew bi Qesedê re civiya. Michael Eric Kurilla tiştekî negotiye. Tiştê formalîte dibêjin. Yani tekoşîna li hember Daişê ji bo cardi bilind nebe tişmiştî wisa. Baş ez xatir ji we bixwazim hevanû ka ez li peyamê we binêrim tiştekî tune. Yani ez hinek aciz bûm ji ber naveroka daxuyanî Heyeta İmraliyê ji ber ku min tiştekî tê de nedît me heyecanekî zêde çêkir. Ez bawer dikim bendewarî Wextê ku meriv dixwe da bendewariyekî mezin çê bike û tiştekî wisa neyê û meriv hinek aciz dibe. Ez tabii belkî sûçê me ye ku em dikevin nava bendewariyekî mezin, hêviyekî mezin, ew ê wisa daxuyanî bide, ew ê wisa bike. Nebû we çi bikim nebû. Nebû. Yani kurmancî ne kurmancî ye. Hevokên dirêj, ne zelal. Li hember êrişên li ser Rojava tu reaksiyon tune. Sankî ev êrişên ku ya ev êrişên pêk tên li welatekî dûr yê Afrikayê be ji mirov li tij derdikeve. Ya ber çavê we çê dibe ya. Eyb e ya. Merov hinek reaksiyon nîşan dide. Baş e bi xatirê we dem baş.